Belê roja gelek taybet bo Zaxo, roja bi îdarebûna Zaxo. Cîgirê Serpereştiyarê Îdareya Serbixwe ya Zaxo Hêja Mihemed mêvanê min e. Silav bo te kekeyê hêja, destpêkê de pîrozbahî ji bo vê roja giring bo te û bo tevayiya Zaxoyiyan. Giringiya vê rojê ger tu ji min re vebike. Fermo kekeyê hêja. Belê, spas bo te, bi navê xwe bi navê hemî îdara serbixwe Zaxo spasiya cenabê te dikîn bo vê pîrozbahiyê, her wisa spasiya cenabê serokê hikûmetê dikîn bo ev pê xizmetê hatîne pêşkêşkirin li sinûrê îdara serbixwe ya Zaxo. Giringiya vê rojê teb'en ev e evroke sê saliya îdara serbixwe Zaxo e, damezrandina wê ye. Em hemî bi çavê xwe dibînîn ev vejen û pêşkeftina li sinûrê îdara serbixwe ya Zaxo çêbî piştî vê îdarebûna serbixwe ya Zaxo werarek dî bi xwe ve girtiye ji hemî layena ve û ev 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 vê çendê selmînitin ev proje hatine cêbecêkirin ev desthilatên kargêrî yên yasayî evê hatine şorkirin bo Serperiştiyarê îdara û her wisa ser van rêveberiyê giştî ev ê hatine damezrandinê. Ev hemî jî wê selmînitin ku ev vejen û pêşkeftina nûke Zaxo xwe vedîtê. Kekê hêja tu dizanî gelek xelkê ku têne Zaxo. Mesela behs dikin dibêjin her dema ku em seredana Zaxo dikin Zaxo her zêdetir pêşkeftîtir dibînin. Ciwantir dibînin. Binemaya wê çi bû? Çi bû di va sê sala de ku ev serkeftinên giring li Zaxo hatin bidestxistin? Belê. Va sê sala de taban ev palpiştî û ya hatiye kirinê şila cenabê serokê hikûmetê bo Zaxo û ev projeyên hatine cêbecêkirinê hemiya we kir ku ev ê Zaxo vê pêşkeftinê bi xwe ve bibînitin û ev projeyên heta nû ke hatine çêkirinê pitir ji 290 projan in hatine çêkirinê tenê 70 proje mayîne di warê cêbecêkirinê de dî hemî hatine cêbecêkirinê ev projeyên hemî hemî ew bîne bi jîr û jiyara xelkê ve girêdayî. Projeyên kertê şarewaniyeke em behs bikîn qîrkirina pitir ji 200 kîlometrên cade yê navxwî li senterê her du qeza her wisa çêkirina pitir ji sedehan kîlometrê asûlînê afrêj çêkirina rêkê navxwî yê gund de çêkirina rêkê serekî yê ji derveyî bajarî nîjenkirin û berfirehkirina wan û hêlên hatine boyaxkirinê û her wisa ev rênmayên mirorî jî hemî hatine cêbecêkirinê ser van ca de. Kertê perwerdê çendîn proje hatine cêbecêkirinê avakirina 12 qutabxana, nîjenkirina pitir 60 qutabxana, hemî pêdawîstiyên qutabxana hatine dabînkirinê. Her wisa heke em behsa kertê saxlemiyê bikin, kertê saxlemiyê Çendîn nexweşxane hatine avakirin ji wan nexweşxana zaroka, nexweşxana hawarhatinê li qeza Batîfa, nexweşxanek dî li Derkarê, avakirina çendîn bingehên tenduristî, her wisa hemî pêtiviyên pizîşkî û amîre hatine dabînkirinê bo nexweşxanên Zaxo, hindek amîrê pêşkeftî hatine çêkirinê, ev amîrê tenê heta nû ger seranserî Iraqê û em çi bijîn Herêma Kurdistanê jî nînin, misteşfê taybet jî ev e nînin. Kertê geşt û guzarê vejenek dî bi xwe ve dîtiye, bûye sebebek ku xelkek qesta Zaxo bikitin û û hosa bi zêdehî têne Zaxo ji wana çêk nîjenkirina çendîn havîngeha ye, çêkirina rêka çendîn havîngeha ye, her wisa kornîşê Zaxo qonaxa yekê bi dûmayîk hatiye ku bi şêweyekî gelek can û rêkûpêk û paqij derketiye. Li dî raspardin cenabê serokê hikûmetê qonaxa duwê jî ya kurnîşî dest pê kiriye û ew jî di qonaxê du mahîkê de înşallah heta serê salê de ew jî du mahîkê tên çêkirina çendî sikrêt niqûm ser xabîrî. Ev ê te hemî we kirîne ku Zaxo riyekî ciwantir biditin û her wisa ev ê ji layê Proja ve çendî projên dîn weberhênanê jî hatine cêbecêkirin. Zaxo hindek jêr cêbecêkirinê danin projên weberhênanê mezin in. Ev projeyê weberhênanê dê geşek dî bi xwe vegirin. Projeyê pêşesazî ne, projeyê xwendinê ne, projeyên geştiyarî ne. Înşallah ev ê tenê jî bi dûmayîk bên dê ew jî harîkar bit bo kertê hikûmî bo avakirina Zaxo. Projeyên kertê geştûgalî jî pêpeher nebîye. Dabînkirina çendîn xaniyên plastîkî, çendîn cara dermanê qirker hatiye dabeşkirin ser cotyara her her wisa kirîna gelek terektira bo cotyara û ev amîrê beraş nav zeviyê wan radikitin ev te hemî hatine dabînkirinê bo kertê geştûgalê çêkirina çendîn cokên avdanê pitir sih kîlometra cokên avdanê bo gunda hatine çêkirinê û çend dûnemêt erdî îstîfade jê kirîne. Heger me kertekî ji bîr jî kir bit biborin. Belê ez dê yekê bêjim. Ez dê yekê bêjim kekê hêja. Kar hatiye hemî siktera. Belê ez dê yekê bêjim. Sûka Tarî ku cenabê Serokwezîr îro seredanê kir û me li ser ekrana Kurdistan 24 bi awayekî zindî dide zanîn sûkekî gelek ciwan û ez bawer im Serokwezîr Mesrûr Barzanî jî Dilê wî gelekî geş bû gava gul bir bû. Ger tu hinekî behsa sûka tarî jî bo me bikî. We çi kir yanî di nûjenkirina sûka tarî de û giringiya wê ji bo Zaxoyî ya çi ye? Fermo. Belê. Taban ew sîkekî kevn e, em dijîn sîka Zaxo ya kevn bi navê sîka tarî. Ji berî du sala her cenabê serokê hikûmetê berê binyatê bû deynabî û rezamendî dabî ku bête Nîjenkirin şêweyekî keltûrî bête parastin. Bi xweşhalî ve ev e mavê salekê ev dûmayîk hatî û gelek xelk qesta wê dikitin û riyekî dî jî daye Zaxo û tekmîla wî projeyî nîjenkirina qişla Zaxo her bi şêweyekî keltûrî hatiye parastinê. Ew jî teban ev rûke cenabê Serokê Hikûmetê vekir û di Soba pêve xelkek şêr qesta wê bikitin ew jî dibite wîstgehekî geştiyarî Zaxo înşallah û ew ew qişle jî dikevite ser kornîşê qonaxa duwê enî hemî pêk ve girêdayî ye wekî pakêçekê ye dê ciwaniyê girte nîva senterê Zaxo û eve jî êkî ji wan binemayêt kabîna nehê ne ku parastina cihêt kiltûrî û ayînî ev eve ji Zaxo vejenek dî xwe vedîtiye û ev tişte hatiye selmandinê çendîn dêr û dêrêt kevn hatine nîjenkirinê û çendîn mizgeft û çendîn cihên biranmeyên Êzdî hatine nîjenkirinê ku bi wê meremê geşt û guzara ayînî jî bête kirinê li wê wan menteqa. Kekê hêja rojekî diyar e ku rojekî gelekî xweş hûn ê derbas bikin bi beşdariya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî û ez bawer im ku xelkê Zaxo jî gelek dilxweş e ji vê rojê bi beşdariya. Deng ne safî ye. Belê deng nehat kekê hêja. Deng ne safî ye. Têt bes ne safî ye. Belê kekê hêja. Xebsayel pişt min lewma. Belê kekê hêja min got ez bawer im dê rojeke gelekî xweş bê bi beşdariya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku xelkê Zaxo jî dê gelek dilxweş bê. Plana we ya karnevalê çi ye? Kerem ke kekê hêja. Belê belê. Taban ev rûke ahengekî cemawerî ye bi hazirbîna cenabê Serokê Hikûmetê ku xelkekê piştî zanî cenabê wan dê amade bitin çûç û xirûşek dî hatiye vêrê. Hemî jî keyfxweş in û li benda cenabî ne bigihete vêrê û birgên huneriyên xweş hene û dê înşallah wextekî xweş hemî pêk ve borînin. Xelk jî dê keyfxweş bit înşallah. Xelkekî zêde qerebalix qesta vêrê dikitin û ev e jî cihê dilxweşiya me hemî ye. Keyfa xelkê hem bi hatina cenabê Serokê Hikûmetê hatî hem bi yada sê saliya damezrandina Îdara Serbixwe Zaxo ku ew jî her diyariya Serok Barzanî bî û li ser destê Serokê Hikûmetê hatiye bi cih vekirin ev biryar e. Xelk gelek keyfxweş e lewra ev rûke hemî tadîne vêrê. Belê, gelek spas û carek din pîroz bê kekê Hêja Mihemed, cigirê serperiştyarê Îdareya Serbixwe ya Zaxo ji Zaxo li gel me bû.